Selam aleykum dema we xweş. Îro 19 kanûna ewel kuja dibin ocak. Hêdî hêdî bîna biharê tê. Hûn dizanin zivistan bi her hal û karê xwe xedar e hem ji madiyetê re hem ji malî re hem ji heywan re hem ji can re. Helbestek li ser biharê me çêkiriye dixwazim diyarî temaşevana bikim û ez bêjim. Hatî bihara leylege di peyra quling û werdeke ya Reb spa şukur leke dîsa bi xêr bihata bihar Hatî bihara ewele E gulo giyan havet mile E çolu beyar bune şile Dîsa awa bi xêr bihata bihar Teyr û tema ewha digot Şalûro bilbil ku bûne cot Wana li me xema firot Dîsa awa bi xêr bihata bihar Gelo kengê bihata bihar Em bimeşin ser avê sair Xelas bijvî çilê xedayê wer Dîsa bi xêr bihata bihar Kingê bihar ku xweş bibe Çavê min bi çavê reş bibe Halê xizana xweş bibe Dîsa bi xêr bihata bihar Kengê bihar bihata gelo Yarê bigota dil gelo Bi xwenda şalo lo bilbilo Dîsa bi xêr bihata bihar Îsa zivistan hatî pir xedar Feqîr hemî mane bêçar Yare me bigihîne bihar Dîsa bi xêr bihata bihar Kingê bi xêr bihata gulan Dewro hiyamê sor gulan Em rûniştan ber dîlberayê wan Dîsa bi xêr bihata bihar Zivistan hatib sir û seqem Alem hemî bûne zekem Ji poza tê av û elem Dîsa bi xêr bihata bihar Ev bihara reng sor gulê Her kes xwe ra girtî dilê Bilbil dixwîne serdara gulê Dîsa bi xêr bihata bihar Eva em ketine sebate Sir û seqem taze hate Serê mehê perê gazê hate Dîsa bi xêr bihata bihar Berfa me jî îsal gelek e Ev sebate ne heneke. Serê mehê pera hazir bike Dîsa awa bi xêr bihata biham. Şikur way nêzîk bûye bihar Em xelas dibin ji rojê xedar Li ber rojka rûnên heta êvar Dîsa awa bi xêr bihata biham. E pir zehmet bû zivistane Meha adarê xweş e bi barane. Mêrg û zevî xemilên di gulane Dîsa bi xêr bihata bihar. Em ana ji Mangesora jor derketin em diçine bajêr. Me Mangasora jêr jî xelas kir, Qereqozî jî xelas bû. Xweda hez ke em diçine bajêr. Hûn hemû bimînin di xêr û xweşiyê de hûn emanetê Xweda bin û hajotinê min ê ku dibên saiq dibên şofêr ew jî kekê Yeqûb e. Selam el hemî temaşevan û guhdara dikem xatirê û emanetê Xweda bin.